Belê sêrê de şexsê Şehîd Nûjiyan de em çend şehîdê tevgera a azadiya em ga bîr tînin. Şehîdê şoreşa a jin em bîr tînin. Bejna xwe ber hem ga de tewînin. Rastî ji xwe tiştekî gelekî bi îş e jî salvegera Şehîd Nûjiyan nêzîk bûye. Dîsa birînê me wê vebin. Ji ber ew hevaleke me hemû ka nas dike nûbera a fermanê jî de. Me hevala Nûjiyan bi dilekî nazik, bi ruhekî tekoşer, bi ruhekî berxwedan me weke miletê Êzidî nûbera fermanê heta şehîd jî neket me wisa nas dikir. Şehîd Nûjiyan însan çendê behtê bike jî nikare tişta hemû bîne ser ziman, nikare tişta hemû jî bîje. Însan çend tiştî bîje jî der heqê wê de î kêm e jî. Şehîd Nûjiyan însaneke a rastiya miletê Êzidî, rastiya jina Êzidî xweya dikir ji alemê re, cîhanê re xweya dikir lê dijmin ev bi xwe xeteriyeke mezin ser xwe dît û ew kirina hedef û ew şehîd ê xistê. Şehîd Nûjiyan ji xwe em berî Derbasî î wextê şehîd bê em behta a şexsiya şehîd Nûjiyan bikin. Ji xwe me hemûka heval Nûjiyan me nas dikin. Hevala me hemûka bû. Hevala jinên Êzidî ê nûbera fermanê ê Şingal de berxwedayîn ê meclisê xwe ava kirin, rêxistinê xwe ava kirin. Ji xwe şehîd Nûjiyan ew rastî hemû bi dinyayê re xweya kir. Şehîd Nûjiyan hevala me bi xwe bû. Ji xwe şehîd Nûjiyan ez û ew bi xwe em gelekê pêkit xweş bûn. Ne ji min bi tenê jî re wisa bû. Ji her însanî re, ji her keçeke Êzidî re Şingalê de mayî û rêxistina xwe çêkirî û xwe kom kirî ew hemûka re heval bû jî. Îşa çend hemûka xwe yad kir. Şehîd Nûjiyan tevlî gelek hemlê ê çayê Şingalê bûn. Wextê YPJ û YBŞ'ê ji xwe hingê navê YJŞ'ê YPJ bû, YPJ Şingal bû. Wextê hemlê ê Şingalê dest pê kirin didî î DAIŞ'ê hemle dest pê kirin Şehîd Nûjiyan hemû xwe yad kir. Kêlî bi kêlî ew hemlê ê hevala dest pê kirî hemkis sewirand û ji alemê re xwe yad kir. Rastî însaneke gelekê Ev qewet bû, ev hêz bû, ti cara ji şer xwe neda alî. Ti cara weka em şahidê wê kenê, ti cara negot ka ez ê taliyê bimînim, çi tişt ba jî çi şer ba bi dilekî eşq, bi dilekî wisa î rehet digot ka ez ê çima pêşiya a hemlê ez ê ew kim. Gelek cara hevalet qaerîn jî ji vî tiştî jî yanî. Haciz dibûn jî bes wê guhdarî van tiştan nedikir. Digot illa ya çima a pêşiya a şer ez ê tişta hemûka bisewirînim ez xwe ya bikim. Gelek cara min jî dixwest ez ê çima a hemla jî hevala digot a digot hûn ê digot na wele em nahêlin hûn ê tevlî î hemlê şer bibin. Digotin kam ê te ba heval nûjiyan dayînin em zanin hûn her do jî wê ew bikin lazim e hevalê dî jî Guhê xwe bidiye we ji ber hûnê çine pêşiya şer. Gelek cara wisa ev me re çêdibû. Hevala ez got bila ev ê derbasî î şer nebin besê her wê dixwest xwestekeke wê mezin hebû. Derbasî î hemla hemka be ji xwe hemla a Şingalê, hemla a Medîban û gundê Zeko û gundê Xelefo wan hemka heval Nûjiyan ew derbas dibû ji xwe gundê Sikêniyê bû ê Heyalê bû. Medîban ji xwe Medîban ew hemlek vê gira dest pê kirin a Sîbayê û Til Ezêr wextê gotî mê hemlê dest pê kin ew hemû jî şopan û eşqeke wê mezin hebû. Gelekê ê dixwestê heta ez bikevime ragihandinê jî de gelek cara digote min ji xwe heta taliyê ji eşqa min xwe ji ragihandinê re hebû dîm ez ê min çavê Şehîd Nûjiyanê dikir Ew dihate ber çavê min ez jî weke Şehîd Nûjiyan dibûm. Ez jî bi me a sihofiyek ez bi me a yanî wisa rastiyê xwe ya bikin. Ji ber ew min dît şexsiya wê bi eşqekî mezin mezin bi şêv û roj guhê xwe dayê tê di vî rastiyê xwe ya bike. Min jî dixwest ez çima ba wê. Gelek cara digotem ka tê naye ba min ka zû qerara xwe bide goda Tu bêye ba me em vêgira bişixulin jî. Cakê heval hemû jî aliyekî bûn. Hat gote min got Ferîde ka te qirara xwe neda min got min qirara xwe daye bes naye qebûlkirin. Gelekê min wê nîqaş dikir me nizanî heval hesa min wê dikir. Cakê heval hatin got hûn çi dibêjin nuha xwe ew kirî min wê ji heyva re me xwe her yekê me xwe da aliyekî me baz da her yekê me cihekî de çû me ji heyva me nizanî em çi em çi bikin. Ji ber wê dî min dixwest em ê ez çima a bal bes çê nebû jî ez rastî ew ew kêliyê me vêgira em ê em ê vêgira me em eyîşîn jî heta dinê nayê ji bîra kirin hemla a me dîvanê û a sikêniyê wan ji xwe ez çûma bal em vêgira bûn em vêgira bin çadirkekê de em ê Em ê wir şêv û roj em di vê re bûn. Lê lê dijminê wisa dibînê xeteriya mezin ser xwe dibînê kî însanê ber xwe bide û kî însanê ê ê karibê rastiya miletekî xwe ya bike wan dîme dikine hedef ji ber ew rastiyê xwe ya dikin ew ew ragihandina a jin a rajin wextê ev rastî hemû xwe ya kirî wan nedixwest vî tiştî bimîne ji ber keçê êzidiya hemû ku wî wextî jî Keçê Êzidiya hemûka ne ez bi tenê aşiqî ragihandinê bûm û aşiqî î wê rastiya ez em xweya bikin. Keçê Êzidî gelek jî aşiqî wê ragihandinê bû ji ber şehîd Nûjiyan bikevine nêv de û weke wê karibin kar bikin. Heta nuha jî ev ragihandina jin heta nuha jî mabê ser keda a şehîd Nûjiyan e. Nuha jî wisa xwe ber barekî giran de dihêlin. Ew jî Keda a Şehîd Nûjiyan e. Ji ber Şehîd Nûjiyan bû a gulekê ji me Êzidiya re ew gul cî ti caran naçelmisê. Ji keçê Êzidiya re wisa hatiye. Yanî ew ruhê ê Şehîd Nûjiyan ti caran em ji xwe dûr nanêtê. Em ti caran nabêjin Şehîd Nûjiyan yanî însaneke hewa derbas bû ya şehîd kir. Ew şehîd ji xwe dîm em dibêjin şehîd sax in. Şehîd Nûjiyan wê dîm ba ma sax e. Ew kêliyê em vê gira eyşin ti caran em wan ji bîra nakin. Ew însan e a ruhê wê bijwîn î safî ti caran em wê însanê ji bîra nakin. Ji xwe şerê ê me û pêşmergê ê roj wextê destpî kirî jî ew şer jî Bernamecekî mezin hate dayîn çi em weke rexistina a Şingalê ê berxwe dayîn ê şehîd dayîn em bibine tine. Wê wê kêliyê jî de ji xwe em hemû şahidî ê wê wan rojê ê şer ê me û şer ê pêşmergeyê roj em şahidê wê kêne. Ew jî Endamê Tirkiyeyê nêv wî şerî de hebû, endamê xwe kiribûn endamê ê Pêşmergeyê Roj, însanê ê berdayî hemû kom kiribûn, DAIŞ bûn, bi navê ê Pêşmergeyê Roj hemû kom kiribûn ji xwe bin dîsa sîstema a PDK'ê bû, PDK'ê telîmat dan û Tirka telîmat da, ew însan jî Tirk û PDK'ê bûn, ew însanê dijminê koka Êzidiyatiyê bûn, dîsa ew hemû jî hatin. Îvarekê ser Şingalê de girtin. Ê rastî ma hemûka me wisa lînêr me got ev çi tişt çêbû yanî çi tişt qewimî me îvarekê ser Şingal de girtin me hemûka nizanî çi ew bûye. Piştî hingê şerekî balî wan e em ê weke rexistina Şingalê Weke YBŞ û YJŞ û û ragihandina a Şingalê û Meclisa Xweser û TAJê jî balê wan e hemûkê bê hêz bikevin û wê hêza xwe qeweta mezin anîne a ser Xanesorê ji xwe hêzeka a ew hêza anîne a ser Xanesorê çi ew hêz ê çaxê fermanê heba jî ferman ê netate serê me hew çend keç û jin nedikene nav destê DAIŞ de. Hêzeke wisa mezin anî balê wan e tersekê keviye dilê me hemû kade bes bil'eksî wê bû. Em ê em ê miletê Êzidî rêxistina Şingalê em wisa qewî bûn ebed em çavtirsî nebûn ema hemûka dayikê me keçê Êzidî çi çend hêzê me hemû hêzeke yanî hinek grûpeke kiçik ji xwe Şingal de me negot ka me ew hêz ji xwe mezin nedît rast e mezin bû. Bes me hêza xwe em hemû neçûne pêşiya wan însanan. Ji ber me hêzeke gelekî kiçik ji xwe re dît. Ji ber me ew hêz rast e qeweteke mezin hane ser Şingalê bes me weke rêxistina Şingalê me rêxistina Şingalê hemû neke dewrê de heta em bêjin ev însan yanî ka em ê ew bikin. Ji ber hêza a deh însanên ê nêvê rêxistinê fikira serokatî mezin bûye. Qasî bi seda bi hezarê ê pêşmerge û tirka heye îrada wan mêstir heye. Ji ber wê jî me weke rexistina a Xanesohrê me jî xwe komî ser yek kir û em ê çûne pêşiya wan. Şehîd Nûjiyan. Ji xwe hemû jî sewirand kêlî bi kêlî. Çend roja jî ji xwe sê î meha sê şerekî mezin nêva me û pêşmerga de çêbû. Ne hevalê me şehîd ket em bejna xwe ber wan de tewînin. Piştî î wan de şehîdê me ji xwe me gelekê ji wan kuştin. Me gelekî ji wan kuştin dîsa kuştiyê xwe hemû derbasî î sinûnê dikirin piştî ser ragihandinê heta kuştiyê xwe jî yanî bêîhtiramiyê kuştiyê xwe jî dikirin kuştiyê xwe elan nekirin negotin hev çend şehîdî me heye bes me gelekî ji wan kuştin heybiya xwe vêşartin lê me weka rexsna şingel me her neh şehîdê xwe me elan kir û ser bilindayî me çûn vêşartin piştî wê ji xwe meşeke a Milet berxwedaniyeke gelekî mezin kir. Milet hemû çûye pêşiya wan. Genceke me Êzidî Şehînazê jî berxwedêreke a mezin. Bi emrekî kiçik de wê însanê jî bûye çalakvaneke çalakvaneke a axa xwe. Me midahreke mezin çêkir. Şehînazê kirine hedef û wê midahrê de Şehînazê jî şehîd ket. Em bejna xwe berde tewînin. Piştî hingê Şehînûjiyan birîndar bû. Çendê teqrîben çendê roja me derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin û taliyek gişte asta a şehadetê ji xwe Şehînûjiyan kêlî bi kêlî ew me jî yanî însanê ê wextê miletê Êzidî dikirine hedef ew bi xwe kêlî bi kêlî hate sewirandin ev keda Şehînûjiyan jî. Rastî şehadeta wê ji me re gelekê bi îş bû. Ji ber rastiyeke pêşmerge û dewleta Tirk ê derê xiste a sahê wan ê ev rastî dît nedît xeteriya mezin heye. Şehînûjiyan bi hedef û bi zanebûn kirine hedefa xwe şehîd ê xistin. Balê wan ê rastî wê wisa winda bê bes nizanîn piştî Şehîd Nûjiyan jî ê berxwedaniyeke mezin û serê rêya Şehîd Nûjiyan Zehf bi meşîn nizanîn wê wisa be bes miletê me Êzidî ev ji xwe re qebûl nekir bêdengî piştî şehadeta a Şehîd Nûjan jî Şehîd Nûjan bo Stenbola a berxwedaniya a jinên Êzidî bo Stenbola a ruhekî î rêxistinê î avakir çayê Şingalê de û heta dinê jî ew ji me dûr nakeve. Niha jî dîm dijmin ragihandinê dike hedef. Dîm dijmin Hedefa wê ragihandina ji ber ragihandin rastî şerê herî mezin û rastiya hera heqîqet û rastiya tê xweya kirin ragihandina. Ji ber wê kê jî dijmin dîmê ragihandinê dike hedef û divê xelas bike heta ew xweya nebe. Niha ew ragihandina cayê Şingalê nebe çend bernamecê ê pêşmerga û ê mala Berzanî û ji xwe ê Tirka hemkê pêk hatbe ew rastî xweya nedibû. Lê çima ragihandineke heqîqetekê dertînê ji alemê re ji ber wê kê kirine hedef û hevala me Şehîd Nûjiyan şehîd ê xistin lê em ê heta dinê jî em ê însanê ê ê Şehîd Nûjiyan re eyîşîn kêlî kêlî bi çend sala vêk re eyîşîn û hevaltêke xurt nêv me de çêbû jî ti cara em ê gav paşde navîjin jî û her em ê ser rêya a Şehîd Nûjiyan bin ê kî însanê ji xwe Ruhê xwe ber vê miletî dê dayî, ruhê xwe ber vê axê de dayî, ji xwe ev ax a ma a a ma ye. Ji ber ev ax bi xwe a hevalê şehîd e, ev keda a hevalê şehîd e. Em ê wê kedê jî em ê xwedî lê derkevin û heta dinê em nahêlin vê rûmeta me bibin jî em ê rûmeta xwe parêzin û em ê xwe ava kin. Ji ber ser xatira a ji xwe Dijminê vî tiştî divê. Di vê em ê zû zû wisa em bi ne tine ji xwe piştî ev ê xwîna a şehîdê me ketiye a a qadê de û vê axa pîroz de û ev axa pîroz bi xwîna wan kesk bûyî ti cara em ê Şingalê bi yekî ve naspîrin ti cara em ê xwe bê qewetê na hesab nakin ji ber em xwedî îradeke mezin in em xwedî şehîdê ê mezin û însanê ruhê wan î safî ber vê axê de dayîn ber vê olê de dayîn. Ti cara em ê Şingal bi yekî ve naspîrin û dîsa em ê dibîjin serê ê ê aîletê ê Şehîd Nûjiyan sax bê. Ji xwe Şehîd Nûjiyan Nûjiyana a Êzîdxanê ye. Şehîd Nûjiyan Nûjiyana a Şingalê ye. Şehîd Nûjiyan jiyaneke nû Şingalê de ava kir. Em ê vê jiyana nû jî em ê herdîm em ê hemaya vê jiyana nû bikin, em ê parêzin û min dibîjin dîsa em ê bejna xwe berditewînin û serê ê miletê me Êzidî sax bê.